روزنامه کردستان هژمارە خۆیان 631 بەشی عەرەبی و هەژمارە 172 بەشی کوردی بمژارن خۆیان ڕەوشنبیری سیاسی جواکی گرنگ دەرکەتیە و گشتێ بەردەستی خوێنەران. دروپەلا یەکەم یا ڕۆژنامەیەدا ji بەشی عەرەبی کوژەران کۆمکوژیەک لە عەفرینە ڕۆژاوای کوردستانی ئەنجامدا ئەنە کەسێ bi tundî ew tawan şermezar kir jariyê navdewletî ve jî hata şermezarkirin. Serbarî gotara destpêkê ya rojnameyê dibin sernavê viyana hevbeş a Kurdî li Kurdistana Sûriyê cê xwe digirin. Dê rûpela duwem de ji rojnameya Kurdistan pêşmergeyên roj Remezana pîroz li hemî misilmanên Kurdistanê û cîhanê pîroz dikin. Nûçeya redkirina koçbarkirina hunermend Seîd Gabarî salvegera pêncan ya şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê roj Ramadan Fêsal Ibrahîm. Dê rûpela sisiyan de raporteka rojnameya Kurdistan ku şariyên vîskar Ezzedîn Melava hatiye amadekirin dibin sernavê Sûrî û însiyatîva Guncaw dewleteke navandî pirnete û demokrat cê xwe girtiye. Guhartina demografî li Efrînê babeteke vîskara Kurd Zehra Ahmed e ku rûpela çaran de hatiye belavkirin. Rewşa Rojavaya Kurdistanê pêşhateyên dawî û binpêkirinên dermafê gelê Kurd têne encamdan, raport, bûyer, şirove, gotarên siyasî, civakî û tenduristî, rewşa Sûriyê giştî, belavbûna koronayê, rewşa kampên penaber û derbederan, berhemên 24 nivîskarî rûpelên rojnameyê de cê xwe digirin. Di hejmara 172 de beşê Kurdî ji Rojnameya Kurdistan ku ji çar rûpelan pêk tê rûpela yekem de dibin sernavê nirxê genim barê welatiyên Kurdistana Sûriyê girantir dike ku bi pênûsa Dîlan Omar hatiye nivîsandin cê xwe girtiye. Di rûpela duduwan de jî babeteke nivîskar İdrîs Ehmed dibin sernavê divê xelkê Kurdistana Sûriyê koronayê bi ciddî bistînin xwe biparêzin. Serbarî babeta nivîskar Cîhan Cemîl dibin sernavê bi hatina rojiyê kel û pel têne buhakirin kîberpirs e cê xwe girtine. Dê rûpela sisiyan de raporteke Kurdistan derbarê rewşa Efrînê ku dibêje rewşa xelkê Efrînê xerabtir dibe cê xwe digire. Rûpela çaran jî ji Rojnameya Kurdistan ji beşê Kurdî ji çand û hunera Kurdî re hatiye dabeşkirin. Sê babetên her yek jên vîskar Kemal Sîno, Emel Hesên û İdrîs Hisso hatine belavkirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî rewşenbîrî û civakî ye. Nîv mihaneya ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Alî Umar